Di bîstê vê mehê de, di bîstê tebaxê de roja sedsaliya Qamişloyê de wê şahiyek li Parka Azadî ya bajêr were lidarxistin. Ev jî ji aliyê Rêveberiya Bajarê Qamişloyê ve tê birêxistinkirin û ev demek e ji bo sedsaliya bajar bi wêne û tabloyên dîrokî yên derbarê avakirina bajar de tê xemilandin. Rêveberê Ofîsa Ragihandinê ya Herêma Qamişlo Berces Mîrxan bang li xelkê Qamişlo kir ku li dor rêveberiya xwe kom bibin û bi hev re ev ê rojê pîroz bikin. Yanî em çawan pêşwazî dikin? Em ê Qamişlo pêşwazî bikin bi dilekî fireh, bi cewşekî mezin. Yanî Qamişlo ev sedsalê ava bû. Van şehîda bi keda van karmendên niha, bi keda rêveberiya devera mentiqê Doktora Cîhan Hesam wê Qamişlo bibe bajarê paqijiyê, bajarê evînê, bajarê şînahiyê, bajarê her tiştî. Ji bo wilo em gelê xwe dawet dikin ji xwe yani bîstê mehê, bîstê vê mehê roja pêncşemê em gelê xwe hemûyî dawet dikin. Dawak vekirî, dawa amê li Parka Azadî saet şeş û heftan pê de wê şahîk bê lidarxistin ji bo vê minasebeta hanê. Wê her kes derkevin. Xwe bidin dora rêveberiyê, xwe bidin dora devera mentiqê yanî xwe bidin dora mudîriya mentiqa û mer alîkar bin. Alîkar bin ge em Qamişlokê nû ava bikin, Qamişlokê gelekî xweş bi hemê rengê xwe, bi hemê pêkhatiyê xwe, Kurd û Ereb û Suryan û çi kesê ku vê dekê herî cudahî di nava tune. A giring ku em destik bin û em Qamişlo nû ava bikin. Qamişlokî gelekî xweş. Ne ge em nû ava bikin neh ava bibe na em tiştin xweştir tê çê bikin. Û dawî de em di dîsa bîstê mehê de em gelê xwe dawet dikin bi hemû pêkhateyan piçûk û mezin li Parka Azadî bîstê mehê em dawet dikin ji bo rojeke bi kêf û xweş û bi coşeke mezin em hevdu der.